لیکۆلینەرên کورتچۆپê yên hêja dem baş. Em ê vê xelekê mêvandariya kesayetiyeke giranbiha bikin. Koberî niha di çarçoveya romalkirina me ya taybet ji simpozyoma çand ziman û perwerdeyê re kolbatmanê hatibû darxistin wê demê me axaftinê mêvana xwe ji were veguhestibûn. Lê vê carê me ew kiriye mêvana Stûdya Kurtçopê ji bo ku em we sûdê ji ber sivên wê bibînin li ser hinek pirsên giring û taybet yên ku me arasteyî wê mêvanê kirine mêvana me nivîskar û lîkolîner Zeynep Yaş e. Zeynep Yaş li bajarê Sêrtêj dayîk bûye, li zanîngeha Marmarayê beşê zimanê Frensî û perwerdehî bi dawî kiriye. Sala 1991 dest bi berhevkirina destana Mamozîn kiriye. Sala 2003 û piştre karê xwe kiriye lîkolîn û berhevkirina kultûra rewşenbîrî. Li Enstîtûya Kelepûrê Kurdî ya li Slêmaniyê û Duhokê heta sala 2011 xebata lîkolînî berhevkarî û arşîvkirina çandê berdewam kiriye. Sala 2012 li şaredariya bajarê Mezin a Amedê xebata damezrandina Mozeya Bajêr a Amedê li koşka Mala Cemîl Başa pêk aniye. Karê lîkolînên rewşenbîrî bi taybetî li ser muzîka Kurdî heta niha berdewam dike. Berhemên Zeynep Yaş, bajarê korazên xwe ji bir cêxwe re dibîlînin, werger. Pirtûka Ez ey şêşanim, pirtûka bavê felek Mihemed Şêxo, pirtûka şakarên muzîka Kurdî. Lîkolînên li ser jiyan û berhemên hunermendên Kurd yên wekî Ey Şêşan, Meryem Xan, Nisrîn Şêrwan, Gulbehar, Tehsîn Taha, Mihemed Şêxo û hejmarek ji hunermendên din. Temaşevanên hêja niha mê biçin cem hevkarê min keremo û mêvana me hêja mamoste Zeynep Yaş. Fermo. Merhaba avalo girin hêja mêvanên ezîz temaşevanên Kurtçopê bi bernameyeke din ya ziman û raman em li pêşberî we ne hêvîdarim ku bernameyeke bi fêde û li gorî dilê we bêkêşandin amade bibe. Îro dîsa wekî her bernameyê mêvaneka min gelek biqedir heye. Mêvana min mamoste Zeynep Yaş e. Mamoste serserê min serçavê min hatî. Sağ gelek spas. Çavê te sağ. Şadim ku lêkolînerekî wekî cenabê te îro li vê dîwanê mêvanê bernameya min ya ziman û raman e dest pêkê de tiştekî ji bo temaşevanên me eger tu bixwazî bibêjî kerem ke. Gelek spas spasiya we û bername we dikim ew kesek û ev bername amade kirine destxweşî li we dikim hêvîdarim bi sûd û bi kêr be sağ be. Mala tava be gelek şad bûm bi hatina te mamoste can niha dest pêkê de dixwazim vî tiştê bêjim tu bixwe dayîkî jî rola dayîkê di parastina zimanê Kurdî de heta niha çi bû û ji niha û pê ve jî çi ye yani bi saya serê dayîkên Kurd ziman gelek hatiye parastin em behsa vê rolê bikin gelo. Bêguman ev wek yani çawa bêjim yani wek gava min dibêjin zik makî yani wek mak ji xwe wê mirov dikare dest pê bike yani. Dayîkek zarokê xwe hîn nedîtî zimanê xwe fêrî dike. Yani bi zimanê suruştî, bi zimanê jiyanê, bi zimanê denga, bi zimanê hest û ramanê bi vî zimanê berî dest bi jiyanê bike zarok ji diya xwe û ji derdora xwe heta biriya diya xwe fêrî ziman dibe. Yani ev bi xwe destpêkekê gelekê giring e ji bo mirovekê ku karibe zimanekî çawa ava bike hiş û hestê xwe de çawa deyne ev bi xwe destpêkekî gelekî giring e. Bêguman rola dayîkê em dikarin bêjin ji xwe ji wir dest pê dike yani. Pêra jî ev ji xwe li gor lêkolînerên ku li ser ziman xebitîne yê dunyaya hemû tişta herî giring yek jî ew e ku perwerdekara ewil dê ye. Yani dê çi zanibe wê fêrî zarokê dike. Pêra jî malbat çi zanibe fêrî zarokê dike. Zarok di nav rêzaniya dayîkê de dest bi jiyanê dike û hest û helwest û fikr û ramana dê bandorekî gelekî zêde li ser zarok dike bêguman. Yani ev bi her awê xwe yani em dikarin bêjin jî re ku weke em di zimanê lêkolînê zimanê hest de em jêr dibêjin yani fêmkirina logosê yani logos bi xwe bi wa pêzanînên dayîkê
avakirina wê dest pê dike. Saet xweş. Yani em dikarin bibêjin erka dayîkê hê zarok berî ku were biwelide, berî ku çê bibe erka dayîkê dest pê dikin. Wisa te got li derdorê xwe hê zaro di hemla dayîka xwe de ye, di zikê dayîka xwe de ye, erka dayîkê dest pê dike. Bêguman. Baş e. Niha dayîkên Kurd dikarin bi çi awayî zarokê xwe ji zimanên din bêtir biparêzin. Yani ne wê wateya ku zimanê Tirkî an zimanê İngilîzî an zimanê dinê fêr nebin. Mebesta min ew e ku çawa dikarin Kurdî di mala xwe da dibin hişmendiya wan zarokan da teze bihêlin. Yani dewlementir bikin û wan zaroka bi Kurdî mezin bikin. Dikarin çawa bikin gelo. Yani ev pirseke ku her carê em xwe jî ji xwe dipirsin. Wek dayîk bi rastî gelek cara ez bi xwe jî vê pirsê ji xwe dipirsim. Yani niha dayîk û ew tiştê dayîk zane bi tena xwe ne ew tişte ku dayîk qudreta wê li ser heye. Yani her roj bandora jiyana derve û jiyana em bêjin pergala heyî bi giştî bandora xwe li ser rewşa dayîkê ne tenê hest û mejî û zanîna dayîkê hemû tiştê dayîkê jî dike. Ti bikînekê gelek tişt yani ez bawer nakim yani tu dayîk hebe ku zimanekî ji xeyrî xwe bixwaze fêrî zaroka xwe bike. Lê çi heye virde bandora wê pergala ku hatî avakirin jin jî di nav de yani hem xwe parastina yani tun marûzê tiştê ku tu nexwazî bibî zimanê ji derve tu nikaribî wê marûziyetê tin biparêzî hem jî tin weke zimanê xwe tu karibî veguhezînî. Yani veguhestina ziman fêrkirina ziman rehet e. Lê veguhestina ziman zehmet e. Yani veguhestin ew tişte ku tu ramanê pê re veguhezînî. Yani gava ramanekî tê em bêjin ku ew raman jî yani an jî em bêjin hiş û bîr e ew hiş û bîr jî girêdayî civakê bigiştî ye ne girêdayî dayîkê tenê ye. Ji ber vê xasî ez vê dibînim ku di dema dawî de neheqiyek jî li dayîkê bi rêka ziman li ser li dayîkê tête kirin. Yani weke ku dayîk zarokê fêrî ziman nake. Ez nedûyê baweriyê dime yani wek min gava dijî behs kir ez bawer nakim ku çi dayîkekî hebe nexwaze ku zimanê xwe fêrî zarokê xwe bike. Lêbelê carna nikare tê de xwe ragire yani duê rewşa zimanî ya ava bûyî de dayîk gelek cara nikare xwe tê de ragire li hember marûzê dibe li derve. Çünkü bi çar aliyan derbet tên, bilet tên yani. Yani ez bi xwe mesela wek dayîkekê diheb zarokê me hene yek keçe yek kur e. Yani keçika me di sala em dema hatin em demekê dirêj nel Tirkiye bûn. Wextê em hatin yek gotinek Tirkî nizanibû. Çû dibistanê re fêrî Tirkî bû. Yani marûziyetek tê de çêbû. Marûziyetekî jiyana giştî zarokê re çêbû. Yani duê demê de hîna berfêmî xwe nebûbû. Ez bêjim aliyê ziman de têgiştina wê ku ev zimanê dayîka min, ev zimanê min ê malê ye, ev zimanê jiyana dê û babê min an jî malbata min e tê negehiştibû. Mesela hişê wê tê de têk çû bi rastî. Yani heta niha jî em mağduriyeta wê dijîn. Yani dixwaze bi rast mesela me re Tirkî baxve. Her çendî em mesela malbatê de mesela bavê wê bi Tirkî nizane. Lê bavê xwe re otomatik ji ber ku zane bin hişiyê de zane ku ez Tirkî zanim bi otomatîkî bi bavê xwe re Kurdî bi min re Tirkî daxive. Yani tevî ku ez hiç pêra Tirkî danûstandinê nakim. Tevî wê jî lêbelê bin hişiya xwe de dixwaze wê pergala derve di min de jî biceribîne û gelek cara ser jî dikeve. Ji ber ku niha mesela birayê xwe jî wisa fêr kir. Yani fêrkirina birayê xwe bûyî hawî jî bêguman ne tenê wê fêr kir. Yani ew bi hev re diçe dibistanê jiyanek wisa heye. Li derve li kolanê li kuçeyê li her derî rewşek wisa heye û zarok jî tu bikînekî marûzî wê jiyanê dibe û jiyana hundir de yani heger ez vê bêjim yani heger ji fêrkirinê bûya
vêga kesî bi qasî zarokê min belkî zimanê Kurdî baş nizanibû. Yani ji ber ku fêrkirina ez bi xwe min beşê ziman xwendiye, beşa zimanê Fransî min xwendiye, zimanek çawa tê fêrkirin zanim, pedagojiya wê zanim. Lê ev hemû li hember zimanê serdestiyê lawaz dimînim. Ne têk diçin, lawaz dimînin. Lawaz dimînin. Zimanê serdestiyê zimanê ku hemû dinya zaroka dide ber xwe û tu mecbûrî wê yani. Ew bi hevû dîre pêk tîne mixabin. Tenê xwe diparêze ji ber ku yani bi sed aliyan va dîrên serî bi jehr tên diçe kuçê bi hevalê xwe bi Tirkiye, diçe marketê bi Tirkiye, diçe bazarê bi Tirkiye, diçe dibistanê bi Tirkiye. Hemû jiyana ji derveyî malê hemû bi Tirkiye. Telefon bi Tirkiye, televizyon bi Tirkiye, ew tiştên ku pê tê perwerdekirin bi Tirkiye bi sed alî dîrên yani serî bi jehr tên li hember vê yekê jî îdî nikare xwe biparêze yan jî li wekî te got lewaz dimîne. Yani bêguman sedemê pirin. Ez nikarim bêjim sedemê wê tenê wek te behs kirî ew egerên mühimin bêguman. Ji xwe pergal gavam dibêjin em ji wê re dibêjin. Lêbelê ez yek ji we kesem ez ne li hember zarokekî me ku bi pirzimanî bêtemezin kirin jî. Yani mirov dikare sîstemê dunyayê de heye ku dest dide çendîn zimana zarokek heta temenekî dikare fêr bibe. Lêbelê atmosfera ku weke mesela ziman û netew bi qirkirina ji bo qirkirina netewî karanîna ziman û tunekirina ziman meseleyeke ku zarok jî mixabin di bin wê de têk diçin yani. Ji bo zarokê yani zarok tişta dibîne wê dijî. Tişta marûz dimîne wê dibîne. Wê dijî, wê kartîne, wê pêktîne. Ev du aliyê wê hene. Tamam. Yani sistemek wisa heye, pergalek wisa heye. Lêbelê ji bo me jî pergala bêkeriyê heye. Yani em jî nebêsûcin yani. Na, em nebêsûcin bêguman yani bi sala em çal berxwe didin, em tenê daxivin berxwe didin. Lê em dibînin ku li gor sîstemê dunyayê pergalên êdî ji bo bengeha çand û nete û zimanî tête avakirin bi tenê axaftinê çênabe. Yani rê û rêbazê wê gereke em jî li gor rê û rêbazê dunyayê de têtin bikaranîn ji bo xwe karibin rewa bikin. Yani em behs bînin ku ew rêbaz ji bo me jî rewan e. Em weke miletekî em xwedî vê erkêne ew nayê tevê manê ku em yani zamanê xwe tenê siyasetê bi ser ziman bikin yani. Siyasetê li ser jiyanê bikin, ziman ji xwe dibe mafê me rewa yani. Di vê meselê de ez bawerim em kêm dimînin yani. Wisa ye. Mamoste can niha em mesela em li civaka Kurd dinêrin divî 30-40 salê dawî da bi taybetî belkî salên belkî ema 6-65 û hetanî niha hişmendiyekî Kurdî bi hemû malbatên Kurda belkî şivanekî ku li çiyayê Colemêrgê şivanî jî dike bi zarokê wî re jî û yekî ku li metropolên Tirkiyan diasporayê jî dijî bi zarokê wan re jî hişmendiyekî xwenasî çêbûye. Navê wê hemû bi Kurdî ye. Lê ew meseleya ziman da têk çûye. Yani navê wî bi Kurdî ye lê bi Tirkî de axive. Ev êşeke pir mezin e. Mirov dikare çawa derkeve pêşberî wî. Yani ew malbat dikarin vîya çawa derman bikin gelo. Yani ji xwe ez bawerim ev bersiva vê pirsa te berî vêga min da yani. Kêm zêde ew bersiv bû. Niha malbat çawa dikarin hember vê yekê derkevin berî her tiştî wek min gotî yani em weke miletekî ku xwedî zimanekê ne, xwedî ser zemînekê ne, xwedî çandekê ne. Ev çanda me bi xwe ye û em divê pêşanaz bin. Em miletek bin ku em ev mafê me ye. Em karibin vê zarokê xwe bidin fêmkirin, em ê karibin her tiştî bidin fêmkirin. Problema dibin hişmendiya wan da divê bicî bibe. Yani evet pirsgirêka me mesela Kurd hemû dixwazin ji welatê xwe birevin. Yani ew welatê ku tê jê birevî tu nikarî bi wê zarokê bidî qebûlkirin ku ew zarok wê bixwaze zimanê wê çanda wê an jî jiyanekî têde ava bike. Yani berî her tiştî wek nimûneyekê ez vê dibêjim. Wekê de yani nêrîna me ya niştimanperwerî her ku çûye kêm dibe. Her ku diçe kêm dibe.
yani ew jî çikêm dibe em be wa materyalên ku yani ecdadê me ji me re hiştine ji ber ku em lê nasebibin heta em nikaribin li wê paşxaneya xwe bisebibin em nikarin behsa welatekî bikin em nikarin behsa şimendiyekî netewî bikin em nikarin behsa zimanekî ji pêre bikin yani ev hemû bi hev û dî ve girêdayîne yani em dizanin 5 salê dawî de jiyana Kurda veguhezî ne tenê Kurda veguhezî ya dünya guherî yani niha ne tenê zimanê ku em weke dewletê ku em di nav de dijîn zimanê dünyayê jî serdestiyekî pêre pêre ava dikin çawa em dixwazin zimanê dî fêr bibin yani heta zimanê dewletê fêr bibin ku fêrî ku pişeyek wa çêbe em heman wextî dixwazin zimanekî dîtirê dünyayê jî fêr bibin ku dünya wa mezintir bibe û ev mafeke jî yani ne ji bo me tenê herkes vê wisa dike dewletê dünyayê tev de miletê dünyayê hemû hewl û hewldanê dikin ku dünyayê baştir fêm bikin baştir nas bikin baştir têde bijîn ji ber ku em ne tenê Kurdin yani em dünyayî ne jî em xwedî mafin ku em di vê dünyayê de weke insan bijîn Inca divê mirovê zarokê xwe jî karibe baştir bide fêmkirin lê tenê ev dê û bab jî nabe ev siyasetê ye ev bi rewşenbîrî ye ev bi xwendin û nivîsandin e têgihiştin e gelek tiştê dî ye yani bi tena serê xwe dayîk barekî mezin e stûyê wê de heger tu bêjî bila zarok vê jî fêr bibe wê jî fêr bibe û hemû tiştî jî karibe bizanibe û ziman jî zanibe yani kapasiteyekî zarok heye yani dikare heta ciyekî vî tiştê heye li hember tiştê ku marûz dimîne ev pêşketina daxwaziya pêşketinê ji bo zarokê an jî barê ku tenê mirov bixestûyê dayîkekî de ev her du hem ji bo zarokê hem ji bo dayîkê zêde ne ev meseleyeke bi giştiye civakî ye yani û divê xebat jê re were kirin giştî mamoste niha li Tirkiye û li bajarên Kurda jî yani belkî diasporayê jî ew dayîkên niha ez li İstanbul dijîm piranî û ez dibînim bi çavê xwe ew dayîk hene yek peyvekî bi Tirkî nizane dayîk yek peyvekî bi Tirkî nizane zarokên ku yek peyvekî bi Kurdî nizane mezin kirin bi taybetî vî 20-25 salê dawî bi xerakirina gund û bajar û navçeyên Kurdan re ev tişt gelekî zêde bû yani dayîka ku yek peyvekî bi Tirkî nizane zarokên ku yek peyvekî bi Kurdî nizane mezin kiriye û anha jî mezin dike yani ev bir jî wisa yani ne tenê li metropolên Tirkiyeyê yani ji ber ku em bajarê Kurda jî bûne metropolê Tirkiyeyê yani wisa em dibîne heta tu dişî gunda yani ew pîr û kalê me ku Kurdî nizanin hewl didin bi têkiliyê ji bo têkiliyê deynin mecbûr dimînin ku têkiliyê bi zarokê xwe re bûya deyin yani ev gunehbariya desthilatdar yani ev tena serê xwe ne gunehbariya miletekî ye yani miletek ji xwe bindeste yani wê gunehbariya bindestiyê çi qas tesîr be yani ew tiştekî din e biraya min yani ji bo ku mirov ji vê derbas bibe çi lazim e belkî gelek cara em numûneyên dünyayê bidin berçavê xwe xelqê ev karê han çawa kirine yani zemîna me an jî bingehê ku em va pirsa ji xwe dikin û li ser dijîn çi qas dikare yani sûd werbigire an jî xwe pêk bîne bêguman ew jî tiştekî din Mamoste can niha tu bi xwe gelek lêkolînan dikî taybetî di qada müzîkê de yani belkî stranên 100 sale belkî 1000 sale yên ku di nava Kurdî de hatine gotin û bi salaya dibin axêdane berî ku êdî temamî birizin te gelek şu an derxistiye kiriye malê zarokê Kurda yani giringiya lêkolînan ya di zimanda çiye yani çi qas yani mirov dikare ji lêkolînan sûd wergire ku mirov zimanê xwe pêşte bixe dewlementtir bike gelo rola lêkolînan vî warî de çi ye nivîskareke filozofekî navî niha bi rastî ji bîra min çû dibêje dibe bîr û hiş dibe heger neytin veguhestin müzeyên goristanin yani bîr û hiş heger neyte parastin müzeyê goristanin yani goristana müzeya ye yani niha ji bo ku tu bikaribî berdewamiyê têde bikî
yani berdewamiye de hiş û bîr û hatıra bîranîna zaroka de tu pêk bînî divê tu nûê dewlemendiya xwe ya bingehîn pê bide hesandin. Yani ev gelek tiştin bêguman yani çande, müzike, mirase, şûn û ware, hewa û ax û av û suruşte û berî her tiştî mirov e. Zarok çi qas ji dê û babê xwe hez dike, hew qas ji çanda xwe hez dike. Hew qas ji welatê xwe hez dike. Dê û babê zarok çi qas ji welatê xwe hez bikin, zarok jî hew qas ji welatê xwe hez dike. Hew qas ji girêdana we, tevgirêdana we welatê we çê dibe. Hew qas tevgirêdana we û çanda we çê dibe. Folklora we çê dibe. Yani ev tiştê bi hev û dî ve girêdayî ne. Civat ji malbatê wê de tir civat e. Yani gava zarokek li kolanê guhê wê stranê be bêguman ew melodî bi hezarê sala jî serdeherin ji naç. Yani rêbaza her cîkî de bi cî dike, xwe bi cî dike orada. Bêguman yani sebebê ku em giringiya hew qasî didin müzik û folklora Kurdî ne sebebê ji rêzê ne. Sebebê gelekî giringin ji ber ku hiş û bîra parastinê li ser zemîna ku em lê dijîn yani bi hezarê sala ye em mixabin weke em bêjin fîzîkî Kurda nikaribe biparêzin. Lêbelê ji bo ku tu karibî hiş û bîrê de tu wê biparêzî rêbazê wê hene. Mesela Kurda rêbaza herî serkeftî di müzikê û di rîtmê bi denga kiriye ku heta ziman jî pê bi hişya insan de bo parastiye. Bu yer qewmandin, serpêhatî, çîrok hemû tiştekî ku tê bîra me yani em dibêjin çanda devkî an jî çanda zarkî zargotina Kurdan bi giştî zar ser zar hatiye heta roja îro. Inca em serdemekî de ne ku qut bûye jî. Yani bi qedexekirine wek tunekirina xwestina tunekirina netewî mesela meselek netewî yani ew jî serdema em bêjin 19 û pê de yekcartir serdest bûye. Bi vê em dibînin ku dûrketinek, qutbûnek, şikestinekî mezin çê dibe di navbera nifşa de. Ji ber wê kê mesela zarok gelek cara dibe nikare dengbêjekî belkî guhdar bike. Lêbelê ji bo berê yani berî 5 sala 30 sala zarokek ji bo dengbêjekî guhdar bike xwe bi diya xwe babê xwe ve bin kirasê wa de ve dişart. Yani ku karibe xwe lê guhdar bike. Li vêga zarok em di malê de didin godarî kirin an jî em ve dikin hemû êdî em bêjin amûrên ku karibe zarok yekser jê sûd werbigire lê godar bike tu dibînî ku têkiliyekî bi wê re danayîne yani têkiliyekî bi wê çandê re danayîne. Gelek cara belkî jê fêm nake jî ji ber ku wek gavadî me behs kir yani veguhezînek di jiyana fîzîkî de jî çêbûye. Yani berê li gund bû îro li bajêr e. Ew tiştê di gund de behsa wê di wê kilam, stran, çîrokê de tê tekirin gelekê ji wa zarok wa materyala nas jî nake. Yani ji bo me mesela gava di stranekî de behsa ava zelal kaniya tasek ava zelal tê tekirin sed tiştê tê bîra min. Kaniya gundê me hemû tê bîra min. Ji bo zarokê me çi tê bîra wa? Yani zarok ji bo ku bêtir balayê bikişîne divê bi mekan û zeman û bi wê hezr û bîrê re bi hev û dî re bikaribe bijî. Gava tu vê bikaribî veguhezînî bi hev û dî re tu bêjî wê bijî wê çaxê wê ew zarok bûyî zimanî mezin bibe. Dikare bi vî rengî xwe bêtir li pêş bixe ew jî têkile binêşmendiya wî. Bêguman. Baş e. Em piçek jî dema me piçekî Kurtma lê em çi bikin mamos em piçekî behsa berhemên te bikin. Berhemên te yên lêkolînî wekî kum gotiye li ser ziman li ser muzîka Kurdî gelekin. Di vî warî de tu dikarî çawa me ronî bikî gelo te çi rêbazê xebatê xwe kir û te çi bi dest xist? Yani bi rastî ew tişta min wextê ez bêjim min dest pê kirî ji bo min ji cîkî dest pê kir wek min dixwast zêdetir ez xebatê li ser edebiyatê bêtir jê fêm bikim. Xebatê li ser ziman bêtir ez karibim lê hûr bibim û tê de xwe hîs bikim. Bes vê weke gavadî min behs kirî
yani ji bo ku ez karibim wê edebiyatê hîs bikim bijîm an jî wê dewlemendiyê dixwe de ava bikim pêwistiya me pê hebû ku ez paşxaneya wê nas bikim. Dema min dest bi paşxaneyê kir min dît ku bi rastî jî yani gelek tiştê ku hîna berî edebiyatê an jî berî ku ew tiştê min dixwast ez bikim berî wa mirov dikare her carê belkî binivîse duwarê edebiyatê de û hizir bike û biafirîne ew tiştekî din e qabiliyetekî min ê wisa ez bêjim li min peyda bû min el ser nefikirîm jî ji xwe piştî ku min qada müzik û çand û folklorê nas kir ez zêde mecala min jî çênebû lêhûrbûna min jî çênebû û min bêtir hîs kir ku ez bala min li ser naskirin û lêkolîn û parastina vê çandeyê yani. Ji ber wê min wisa dest pê kir. Xebatê min bi giştî sala piştî sala 2003 ez dikarim bêjim yani notu yekê de bavê min hate Stenbolê em li Stenbolê dijiyan wê çaxê zarokatiya min de ji bo min yani Kurdistan ji bo min gundê min jiyana dê û bavê min malbata min ew stiran û kilamê ku bavê min digot an jî ew kilam û stiranê ku daweta de dihatin gotin şîn û şahiya de dihatin gotin bêtir ew bergohê min diketin yani gava min digot ez Kurdim tişta bi min dida Kurdbûnî dida hesandin herî zêde ew bûn dengên wê herêmê bû dengê wê herêmê bû bavê min jî hat notu yekê de من مجی خواست وصا محمل دوری دیسا وقت بری ام جویان مگو کاج مرا او کلامی بری دگوتن گلک دستان کردی پر خوش دگوت کرو کلک سیابندو خجه و بنفشا نارین و مموزین و گلک تشتی خوش دگوتن براستی وصا لگور خود دگوت yani مدیت وای yani بیرا کرنه براستی بزوره من مگو إلا تبيجي نخواي بلكي تنكر بباشج مرة بيجي من طيبانين وشاخي ما قيد كرج دنجوي جرى أول وصام الدس بيكر أو بوك أو كجمرة يعني قاف مرو قيد دكا أو دمينة قاف مرو سر دكولا ودكولا مرو هيس دكاكو مرو عيديتي مرو بيتر أو تشتي دناف ده درباس دبن مرو خبيجينا ومرو تخوازي وخبيجينا بوی هاوی من دست بکر 2003 دجی از هاتم هرمه وک خباتک میدانی السر جنا بیتر مخواست از لیکولینی بکم طبعا حتی وی چاخیجی از هنکی هم دوار فمینیزم ده رادیکال بومو خواندنی من بیتر اوروپی بون و او تشتی فمینیزم از جوا فیر ببون بیتر اوروپی بون لبلی هر من جنا کرد جبو خوا طایبت دیدید که او ناشبه نکیدی او دشبه خوا سریع خوا و از چه کاربمی باشتر ناس بکم پروژم جل سر وی بو از پشتی هاتم ناو جنان ده من خبات کر از دبر کردستان گریام من دید که براستی جی yani خزینه که پر مزن لبردستو لنگای yani و جور و ما وصا دست بکر که از مخواه هیست دکر که از هر بدم هفو دی و از کاربم بپارێزم بری هر تشتی پاراستناوی پشتی سال 2003 و پیده که انستیتویا کلپوری کردی و بو لوی داره مدست به وکه هفکاریا خبات انستیتویا من هفکاریا خبات واکر و پی رجی لسر لور ویچ آخه یادگاریین موسیقا کردی وکه کلکسیون آماده دکرن من جای ششان دست بکر برهما منا یکی خباتا من وسته هلمی آکیول بو که برهفکاریای کر بو لسر عیششان وک چار گلین آمدی برهمک دخواست آماده بکه اینجا ما او وک لیکولین و هم بو برهما سرجیانا و هم برهمی وی کو هبون وک کلکسیون جی پی من بردوام کر یعنی و حتی ویگا ویجی از وا خباتا بردوام دکم ما او برهفکاریا کو من کری وک ام بیجن نه کلکسیون لبلی وک داناسینا و پیناسه کرنا داناسینا هر هنرمنده که فراغمان من دو جلد پرتوک آمده کرده و جی شکارین موسیقا کردی که جیانا 110 هنرمنده دنابرا سالا 1803 حتى 2013 ده يعني 210 سالي ده يكون الجياننا يعني من او برهفكاريا وكر وحتى نهاجي من بيستي بيديت مثلا كوجبو وك
تسجیلا موزیکا کردی او دنگ وندا نبن کنگی هاتنه تومار کرن لکودری هاتنه تومار کرن ناوروکا و بهتر برای کوپک وره چکرن لسر پلاک کردی لسر ام بیشن آرشیون موزیکا کردی حتی آرشیون موزیکا مزپوتامیایی بگشتی حتی نهاجی خباتم بردوام سعد خوش به از وکی رنگ و روچکه ماموستا زینب یاشید بینم که دم امروز د آفرینه مروف سربلند به شاد به جوان به که خوش به سپاس به تایبتی زمانی که لبر مرنه به کمروف یاج مرنه خلاص بکه از وسط بینم راسته؟ یعنی از بگو من مرو گاوا تشتکی بدلی خواب کیف خودی که مرو تیده گله کی کیف خوشت به شاد به یعنی اف شابونه من نه شابونه که شخصیه از ویج بیجم بگو من ام بری هر تشتی ام مجبورن جی یعنی ارکامی مروانتیه کو ام نکارن منتا خال کسی بکن و ام نکارن گازنداش کسی جی بکن دویالی ده تنه ام اول گازنداش خود کن و ام دبیجن دوی مروش خود است ببکه هر کسی که جش خود است ببکه و از باورم گلک پرسکریک و تشتی ما چاره سر تربن اولی بو خود که خودی نمحتاجه یعنی مرو محتاجه ام زمانی ما نمحتاجی ما ام محتاجی زمانی خونه یعنی جبو هبونا خو جبو شخصیت خو جبو آواکرنا خو ام محتاجن و امریکا خود ام پیوست امریکا خود جیبین سعد خوش ما مسات شرف تا برنامه یامن گلک سپاس کم سرکفتی بن سر چاوی مراد از گلک شاد بو از جوسا گلک سپاس کم صاحب مالا تاوا به ولی اگرین هجا برنامه کی گلکی خوش بفیده بو هویدارم فیده یاوی جوارا جهبه و وجی سود جیر ورگرد به وجی حس کرده و هفته جمعتن داویا برنامه خو میوان من ما مستزینب یاش بو ما گلک صحبت کی خوش کر هویدارم به دلی و به حتی هفته کدن حتی برنامه کدن بمینند خیر و خوشیده گلک سپاس هفکاری من کرمو میوانامه هیجا ماموستا زینبیاش جبو کو ام بردوام سوده جوا گنجینه دولمند ببینن امی هر برنامه زمان و رامانده بردوام بن و میوانداریا شارزاین آسفلند و خودی رول و باندور بکن حتی میوانه کیدن ببینند خوشیده